Fêsel Yûsif berdevkê Encûmena Kurdî ENKS'ê ji Qamişlo li gel min e. Kek Fêsel bi xêr hatî. Min hez kir bizanibim helwesta we ji biryara hilweşandina PKK'ê çi ye? Hûn çi dibêjin? Ser sera, ser çava, êvara ta temaşevana bi xêr bê. Êma wextê berêz Abdullah Ocalan banga xwe derxist di meha di dua de ma di wî wextî de piştgirtina wê kir. Me got rêbazeka nû awa şirseknandin û danîna çeka û berpêdana xebateke dîmoqratî em dibînin tiştekî baş e wê miletê me wê fêdê jê bibînê. Heger bi dehê sala bi rengekî xebat dibû, îro jî ew xebat bi rengê aştiyane û meseleyê dîmoqratî û rêzgirtin ji mafê mirovan e. Biryara Kongreyê dozdeha cîbicîkirina ew banga Birêz Abdullah Ocalan bi danîna çeka û ewa got mesela pkk jî wek rêxistin bingehê wê rêxistinî namîn. Em wilo hêvîdar in îro jî me daxuyanî derxist em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em dibêjin ya herî baş ew e ku miletê me karibê di vê qonaxê de rehetiyê bibînê û bi awayek demokratî û kar û milet temam. Em dibînin destpêka wê divê miletê me temam partiyên Kurdî di Tirkiyê de bi qasî wê civaka sivîl, kesayetî temam projek wa hebê awa ku pê re nexşeriyek wa hebê bi vê qonaxa demokratî ku karibin karê xwe cîbicî bikin. Ev aliyek, aliyê dîtirê jî em dibînin dewleta Tirkiyê jî ji aliyê xwe de heger pkk karîbû vê destpêşxeriyê bike lê Tirkiyê jî wek dewlet divê dest pê bike ew jî gavna bavêjê bi aliyê çareserkirina qediya Kurd li hundirwê Kurdistana Tirkiyê yan jî Kurdistana Bakur ya ku qediya dehê melyona ye eva ku bê maf in heta niha em wilo dibînin dewleta Tirkiyê eger xurtayiyekê dixwazê xwedî rol bê di Rojhilata Navîn de di jiyanê timamî de ev guhdana ku dibê hefta îro ji aliyê dewleta timamî ve bi qediya Kurdî divê gavne bira pratîk bavêjê ku miletê Kurd bira şirîkê dewleta Tirkî bê. Kak Feysel, ev ev biryara pkk wê çi bandorê li ser dan û standinên Kurdan û Şamê bike? Yanî heta niha mêvanê te berî niha jî îşare kir yanî yanî ew tiştê ku hikûmeta Tirkiyê heta niha Êrîşî got anîn ser deverên me yê Kurdî, digot ez li PKK'ê dixim. Bi qasî wêna jî mesele yanî têkilî heta bi rejîma Esed re berî wê heta niha îro jî wextê ev mesela aştiyane tê û PKK namênê ew tiştê ku berê pê dibûn ji bo PKK û dijîtiya PKK îro ew hicet namênin. Dimênê têkiliyê Kurda û Şamê Mesela Kurdî tekeziyê li ser dikim. Bi dewleta Sûrî wextê ku çêbûye û sînorê hatiye dan û Kurd bûye beşek ji Sûrî, heta îro qediya Kurdî ji ber ku mafê wan nedane wan, ji ber dijîtiya wan bûye, rejîma Esed xwest wan tine bike, qediya Kurdî sax û her wextî miletê me dawedarê wê heqê xwe û mafê xwe û ew siyasetê pîsî xirab ser bêne helanî. Îro jî danûstandina me û Şamê. Piştî konferansê ku çêbûyî ewa ku meseleyê Kurdî û taybetmendiya Kurdî û rêzgirtin ji meseleyê der û dora re em wilo hêvî dikin heta Tirkiye bi xwe wek dewletekî sînordar bi Sûrî re ew jî alîkar bê bo mafê miletê Kurd di destûrê Sûriya de wek pêkhatekî sereke di hundirê Sûriya de bi piştgirtina wê bike. Wek got divê Wezîrê Xariciyê re ji zêdeyî carekê derket. Berjewendê Tirkiyê tê de ne, berjewendê Sûriya tê de ne, berjewendê Iraqê tê de ne, berjewendê Rojhilata Navîn tê de timamî heye ku mafê miletê Kurd di dewletê ku tê de bicebê. Em wilo hêvî ne ku wê danûstandinê me li Şamê ev biryar wê bibe bingehek bo piştgirtina wê bê kirin, bedêla ku dewsayê berê dijîtî dibû di bin navê pkk ew bi rengekî dî şer dibû. Baş e. Tu werim ser babeteke din ku Kurd meraq dikin, kengî hûn ê şanda Kurdî ji bo Şamê ava bikin? Baş e. Yanî ême piştî konferans ez vêna yanî dime diyar kirin eyn konferans 26 ê mehê bû. Yekê mehê me teblîxî wa heval in û dost in hêja ê ku rolek dileyîzandin ji bo lidarxistina konferans. Me ji wa re wek Encûmena Niştimanî Kurdî me ji wa re got em amade ne, em rûnin ji bo meselê. Şandekê ji bo Şamê. Taban em dibînin wextê em dibêjin şandek Şamê, şan ne hema wê herê Şamê silavekê bikê û vegerê na piştî wê hinek gelek tiştê dî jî hene. Me elmetî wiha kir û ez dixwazim ez bibêjim ême wek Encûmena Niştimanî Kurdî heta ew tiştê got konferans de têbîn û tiştê ku hatî jî em ser rûniştin û me nerînê xwe hazir kirine. Bi qasî wê jî me elmetî kek Mezlûm jî kir û danûstandin di nav me û wî de No demek nêzîk de divê ev şand kar were. Em vê karin ji aliyê xwe de wek encûmen, wekî dî jî bihîstina me wek ne rengek fermî, heta Amerîkan jî. Piştî 26 mehê kek Feysel, piştî konferansê hûn û Mezlûm Ebdî, hûn û PYD'ê hûn civiyan? Em û Mezlûm Ebdê civiyane û em nerînê xwe digihênin û em hêvî dikin demê pê em û PYD'ê jî lev rûnin û ew têbînê got konferans da û timam em karibin Pevra û bi yek nerînê û bi yek helwestê em karibin bi kar bên. Belê em karekî bi rast kin roj bi roj me nedaye. We şand ji alî xwe ve amade kiriye? Meselen ENKS'ê endamên şandê amade kirine? Na. Êma em dibînin berî wêne ewa ku niha em dibînin ka şand çiqas bê, bi çi awayî bê, wê kengî. We li hev nekiriye şand çend kes bin? Wek encûmen yan wek navêna me û PYD? Du tişt in kek Feysel. We li hev kiriye ku wê şand çend kes bin? Yek, ez dixwazim vê bizanim. Na, heta niha niha dan û standinê de. Heta niha dan û standinê de tiştekî bi dawî nehatiye. No wê deh bin, wê neh bin. Na, yanî nerîn hatine, pêşniyar hatine, lê biryara dawî hê nehatiye. Yanî gelekî girîng e neh bin, heft bin, deh bin. Yanî pirsgirêk e ew. Na na yanî ez dibêjim heta niha ew ê ne pirsgirêk bê lê tiştekî dî jî heye divê em zanin bi çav bigirin. Mesela şanda kurdî wê ne bi me tenê ve jî girêdayî bê aliyên dîtirê jî tê de hene. Ez dixwazim bêjim rêvebiriya Şamê jî wê aliyek bê yanî ka wê wê çiqas bê ew şand çawa ye danûstandin ser wî esasî wê bê. Baş e wê çend kes bin kek kek Feysel yanî şand wê çend kes bin? Yanî em gelek yanî heft têne gotin, neh têne gotin 11. Hûn me tu berpirsyarê tu berpirsyarê encûmenê yî têne gotin tiştek e tu dibêjî tiştekî din e. Na eger ez bêjim têne gotin belkî xelk qebûl bike. Lê dema ku tu bêjî tê gotin nayê qebûlkirin. Tiştekî bêjim tiştekî bêjim divê bi rastî em ji xelkê re bêjin. Tu zanî û xelk zanin heta Sozê konferans wê kengî li dar kevê gelek carî. Lê ez dixwazim bêjim kîja kêlika ku me ededê talî got wela em ê ji miletê xwe û ji xelkê xwe re bêjin. Heta niha me negotiye ya çar in ya heşt in yan lê ev jimarê min ji te re got yanî heft têne gotin, neh têne gotin, 11 têne gotin. Wê reqemek cuda bê lê ne ev e pirsgirêk. Bi gotinekê kek Feysel bi gotinekê hûn li gel çend kesan in ENKS'ê? Yanî ême em dibînin heta îro ew rengê ku pê bibê ne gele ne zêde û ne hindik ewa ku em timam xwediyê wê tiştê nerîna kurdî ya peş ya ji bo ji konferans derket bawer bike em çiqas bê li cem me wê ne pirsgirêk bê. Lê em dibêjin divê wek heviyek hebê di wê şandê de û her wextê jî rolek me daye kak Mezlûm di vê meselê de ku ew jî rolekê bilîze. Mala te ava, gelekî spas Fêsel Yûsif, berdevkê ENKS'ê ji Qamişlo. Zor spas.